Belê temaşevanên ja bêguman Almanya welatekî giring e. Elmanya tê gotin pêtir milyoneka Kurdan li wir dijîn û peywendiyên Almanya di gelek biyavan de digel Herêma Kurdistanê hene. Birêz parêzgarê Duhokê jî niha li Almanya ev hevdîtinên wî gelo wê çi derencam hebin. Niha Elî Teter parêzgarê Duhokê li bajarê Bodens yê Almanya digel me ye. Belê cenabê parêzgar dema te baş be. Di çarçovê seredana te de û bangêşta te ji bo vê forma aboriya nêvdewletî helbet seredana Nerwîcê jî kiriye. Gelo ser erdê wê der encamên wê çi bin? Silav û rêz bo hemû bînerê hêja. Ev e sêyem sal e ser yekem teyne daxwaz kirin wekû parêzgarê Duhokê diger şandekê bo Bodensee Forum ku yekêş konferansê zorê giring e li cinûbê Almanya tête bestin. Elbette ser xwe berê em bihêne vêre me seredana Norwêc kir, wêrê gel wîlayeta Viken gel Parêzgarê wê û encûmena wê em rûniştîn, peywendiyê duqulê di navbera her du parêzgehê Duhokê û yê Viken hate gotûbêjkirin bo hindê ku em me peywendiyê baş gerek di hebin. Her wisa digel hejmareka siyasetmedar û endam perlemanê te jî em rûniştine xwarê ve peywendiyê duqulê di navbera her du de dihatine guftûgokirin û her wisa Duhî me seredana tabê em hatine pêşwazîkirin ji layê parêzgarê Tuttlingen ve ku par jî disa pêşwazî li me kiribû we peywendiyê di xurt navbeyna me û her du hene we gelek mecalê dîfaa wetanî de jî ya bergirî nîştimanî harîkariya me dikin. Her wisa duhî me seredana projeyê mezin ê avê kir ku ava vexwendê bû 4 milyon kesa dabîn diket û amadebûna xwe derbirî ku harîkariya me bikin teknolojiyê ve. Ve her wesa xebratê ku wa hey bandê eger meşakilêt avê ku yê hey li egerê va sê salê tişke salî li Kurdistanê pitir harîkariya me bikin. Ev rojê dîsa li vêre li Bodensee Forum hevdîtinek me digel wezîrê êkê yê hikûmeta Baden-Württemberg hebû her wesa her du serokêt partêt CDU û SPD jî me çapêkeftin digel de hebû û hinek parêzgarê dî û siyasetmedarê dî me dîtin û her wesa witarek me bû Serokê Dezgehê Xêrxwazî li Elmanya pêşkêş kir ku pêşwaziyeke zora baş lê hate kirin û tê de guftûgû li ser babetê penaber û awara û ew kêşê ku li Herêma Kurdistanê hey guftûgû ser hate kirin û hindê ku harîkariyê Elmanya bo penaber û awara berdewam bin û her wisa me daxwaz yan jî daxwaza wezîrê êkê yê Baden kiribûn di seredana Herêma Kurdistanê biket û xweşhalî ve înşallah heyva Oktoberê de di seredana Herêma Kurdistanê ketin. دکتۆر عەلی باسی کۆمەڵێک گفتوگۆتان کردووە یعنی هەندێک بابەتان وروژاندووە لەوانەی کە سەرنجی منی ڕاکێشا بابەتی پەنابەر و ئاوارەکان بوو کە لە کۆتایی قسەکاندا ئاماژەت پێکرد دەمانەوێت بزانین ئەو وڵاتانە چۆن هاوکاری هەرێمی کوردستانەکەن لە بابەتی یاخود لە پرسی ئاوارە و پەنابەراندا لە ناوچەکە؟ حکوومەتە ئەڵمانیا بابەتە پەنابەرات بابەتێکی زۆر زۆر گرنگ و سەرەکیە و تایبەت بابەتێ پەنابەرێت یا بێژینێ ئاوارێت ئێزدی و یەت کریستیان بووە بابەتێکی زۆر زۆر گرنگە. ڕێککەفتنێک ژ پێشتر یاد ناوبەینا پارێزگەها دهۆکێ و حکوومەتە بادن ڤوتەمبێرگ دە هەی و ئینشاڵڵا دێ 18 هەیڤە ئۆکتوبەرێ دووبارە دهێتە تەمدیدکردن لە باژێرێ دهۆکێ. Me tekîd li ser hindê kir ku pêwîst e em seqamgêriyê و xedematê pêwîst bi wa ciha vegerîne û cihê ku nûke penaber û aware neşên zivirinê wekî menteqa Şingar û dewrûberê dinivîsin. Ew jî digel me hewra bûn bi hindê ku ew rêkeftina Şingarê di navbeyna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federal a Bexda bihête cîbecîkirin و seqamgirî bi deverê bihête vegerandin, ew mîlîşya ku tê menteqê bihêne derêxistin و raya xelkê Şingarê yê eslî bihête berçavwergirtin bi hindê ku ew bişên piştrastî ve bizivirine ser cih û warê xwe û ew demê ew xedematê pêwîst biwa bêne pêşkêşkirin. Em her du li hewra bûn ser hindê ku emniyet Bera hemî tiştekî têtin. Eger emniyet nebîtin yanî ne babetê proje we ne xizmetguzarî lê pêwîst neşin bêne pêşkêşkirin xerc jî neşin zivrîte ser cih û warê dixwe çi bo devera Şingar çi bo deverê dîtiyê dixwe ew penaber û awarê dixwe li parêzgeha Duhokê û Herêma Kurdistanê de dijîn û elbette herdem jî hikûmeta Almanya Spasiyeka germ li Hikûmeta Herêma Kurdistanê we qedr û qîmet berê xwe date evî karê Herêma Kurdistanê û xelkê Herêma Kurdistanê û qiyada Herêma Kurdistanê mesela pêşwazîkirin û ew rêzgirtina ku li penaber û awara digirî. Belê Doktor helbet tu zanî Elmanya jî ke cînosayda Êzidiyan bi fermî nasandiye. Û di çarçovê vê fermî nasanê heta behsê qerebûyê jî dikeve pirsek. Ya dîtin jî dema te li destpêkê gotî hevdîtinê te gelek çil û pir bûn, têr û tijî bûn yanî li ser astên cuda cuda bûn. Gelo di vî çarçovê de bes behsê sinûrê îdara parêzgeha Duhokê kiriye an bo hemû Herêma Kurdistanê jî bi taybetî jî di biyavê dabînkirina ava paqij tu zanî vê gavê hişke salî ye û dibe ev yekê ji pirsgirêkên cidî bît. Ew babetekî duqolî bû nama beyna me û parêzgarê Tutlingen de hebû. Înşallah parêzgarê Tutlingen jî digel ew rêveberê xwe yê avê dê bo biharê înşallah seredana Herêma Kurdistanê yanî seredana parêzgeha Duhokê dê ke. Me pê xweş e nisbet me hemî bihosteke axa Herêma Kurdistanê em axa xwe dizanîn yanî em hez dikin ku harîkariya hemiya bikin. Bes eve pitir peywendiyeke duqolî ye yanî ez wekû Parêzgarê Duhokê min seredana Almanyayê kirî. Ber hindê ew babetên ku têne gotûbêjkirin pitir babetek navbeyna parêzgeha Duhokê û yan wîlayetê tu yanî hikûmetê tu yê herêma yan jî parêzgarê tu têne behskirin. Belê. Belê doktor دەمەوێت بزانین هەرێمی کوردستان لەگەڵ وڵاتانی دۆست بە دیاریکراوی ئێستا بەڕێزتان سەردانی ئەڵمانیا و نەرویجتان کردووە. هەرێمی کوردستان دەیەوێت پەیوەندییەکانی لەگەڵ ئەو وڵاتانەیە بباتە چ قۆناغێکی دیکەوە؟ وەڵاهی محاولاتت me cidî ew bûn ku tenê mesele dostayetî û peywendiyet siyasî û mirovayetî nebin belku gel ew karbidestêt ku me li Nerwîj dîtî ew babet hatine binaqşekirin em çawa hengawêt emelî pavêjin bo hindê sermayedarê Nerwîjî Bên li Herêma Kurdistanê îstismarê bikin û ew babetê ku pêwîst e îstismarê li ser bikin hemî gel we hatine behskirin. Me gotin ku ew tiştê em bînîn yan ew karê em bînîn ku dê serkeftî bin li Herêma Kurdistanê û dê cihê giringiya sermayedarê Nerwîcî bin. Me gel we behs kirin ew pêşwazî li hindê kir û her wisa li vê re li Elmanya jî dihê jî ev rû me gel Serokê Amyê Jûra Bazirganî û Pêşesaziya Elmanya hevdîtin hebû me daxwaza li wan jî kirî. Ku em konferanseke hevbeş bikin li mabeyna jûrê bazirganî û pêşesaziyê Herêma Kurdistanê û Elmanya çi wel biya îcar li Herêma Kurdistanê bît, Hewlêr bît, Duhok bît yan çi Berlîn bihête kirin ewa jî amadebûna xwe derbirî. Yanî divêtin em dê mesela ew e pitir em Herêma Kurdistanê ka çi pêwîst e we çi dê şêt wêrê ya serkeftiyane bîtin em nîşava bidin bi hûn dê sermayedarê xwe pal dem bihên Li Herêma Kurdistanê weberhênanê bikin bes bi waya lemiyê girîngtir babetê seqamgêrî û emniyetê ye. Me bi wa behs kir we tabî ew kesê ku seredana Herêma Kurdistanê jî kirî ew xwe jî paşî bi wa behs dikin ku Herêma Kurdistanê nahiya seqamgêrî û nahiya tenahiyê ya cuda ye li Iraqê û minteqeyeke seqamgêr û aram e. Belê Diktor tu zanî jî sinûrê parêzgeha Duhokê helkeftekê giring heye. Berdewam bêguman guhartin li wê rê hene. Hem hevsinûrê parêzgeha Neynewa ye, hevsinûrê Rojavayê Kurdistanê û Tirkiya ye û ew rewşa emniya deverên sinûrî jî tu dizanî jî vê gavê şerekê dijwar navbeyna pkk û Tirkiya de heye, bi sedan gund hatine valakirin. Kewata ev bi xwe jî pirsgirêkeke cidî ye bo vê deverê. Gelo heta çendî hin karîne civaka nêvdewletî bi taybetî Elmanya ku welatekê xwedî bandor e haydar bikin ji vê rewşa metirsîdar ku li deverê heye? Zanyariyê pêwîst heva hikûmeta hemiyayê te heye. Çimkî em zanin yanî ewa nûneratiye di xwe yê te heye nûke zora bi sanahî keftî ku bi sanahî ev dengûbase bihêne veguhastin û ev gehene hikûmetê tu malûmatê zorê deqîq hebûn ser ewa cimûcûlê pkk û siyaseta pkk û ew hatina Tirkiye bo nav sinûrê axa Iraqê bi şiklekê giştî û hemî ev babete bo va dewleta zor zor wazih û rûn û aşkira bûn. Bes ewa pitir babetê dî ku lê dipirsîn ev e bû çawa em dişên seqamgiriyê li menteqê çêkin bo hindê xelkekê pitir qesta Ewropa neket û nehên vêre bibine penaber û aware. Ew demê ku wa guh lê dibû ku em dê berdewam dergehê di me dê divekirî bin bo va xwişk û birayê di me yê aware û penaber. Ew bi vê gelek dilxweş in û sersam in we berdewam jî yanî li hemî cihekê me dît va hemî kor û kombûna va hemî konferansa û heta destpêka vekirina her du konferansê di evro jî rêkxerê pê yanî supasiya hikûmeta Herêma Kurdistanê û siyaseta hikûmeta Herêma Kurdistanê û ew pêşwaziya ku li penaber û awara tête kirin û ew sîngfirehiya Xelkê Herêma Kurdistanê ku heta nûke vî rengî pêşwaziya va hemî awara û penabera kirî, daîm hevsengandineka zora erênî bo dikin. Baş e دکتۆر وەک دوا پرسیار مادەم پرسەکە پرسێکی ئابووریە کەواتە بزانین ئێستا بۆ خۆتان دەزانن هەرێمی کوردستان لە جەنگێکی سەختی ئابووریدایە لەگەڵ عێراق هیچ باسی ئەم بابەتەتان کردووە؟ Belê bi dirêjayê ew behs gel wezîrê êkê we gel eva siyasetmedarê dêhate kire dikanê hikûmet enê Herêma Kurdistanê piştî 2014 çi qonax re derbas bît ew mesela hingî birîna mûçe û bûdce Herêma Kurdistanê ew şerê DAIŞ tesîratê pê we paşî şerê dîv da û hemî ew givaştinê ku ser Herêma Kurdistanê têtne kirin û cil kîş layî bît çawa bîtin ev babete hemî tatiye minaqşe kirin bes her bo zanîn jî Taybet hikûmeta Almanya Federal gelek harîkarî Herêma Kurdistanê kir, taybet ve salê dîmahiyê digel parêzgeha Duhokê jî ve taybet bi rêka rêxirawa Cihem GIZ, Caritas ve ew rêxirawa vêre ku bi navê rêxiraweka xêrxwaziya xêrê bike û xweşiyê bibîne ev e çendîn sal e me peywendê zorê dixwe û gelek de hene hem bo penabera awara û hem bo xelkê parêzgeha Duhokê bi xwe jî harîkariyê zor başê pêşkêş kirî. بەڕێز دکتۆر عەلی تەتەر پارێزگاری دهۆک لە شاری بۆدنزی ئەڵمانیاوە گەلێک سوپاس کە لەگەڵمان بووی. زۆر سوپاس.